Silav gelê bîneran, careke din em ê geştekê di nav yarî û çalakiyên Mondiyala Qeterê de bi hev re bikin. Bi golekî Casimiro di xuleka 83an de hember Swîsrayê, Brazîl bû duwem welat piştî Fransa ku derbasî qonaxa şazdan ya Cama Cîhanî dibe. Bi vê serkeftina duwem êdî Brazîl misoger dike ku heta gerra bê jî di Mondiyalê de bimîne. Tîma sêyem ya ku derbasî qonaxa şazdan bû Portugal e. Bi du golên lîstikvan Bruno Fernandes Portugal zora Uruguay bir û rêbertiya grûpa H kir. Di yariya din ya heman grûpê de Ghana 3-2 serkeftineke hember Korya Başûr bi dest xist. Di lîstika Portugal û Uruguay de gelek gelî bîneran bûyereke balkêş çêbû. Kesekî ku li yariyê amade bû, bi ala keskesorê ya civaka LGBTQ anku kesên hevregezxwaz û regezguhêz derbasî erda yarîgehê bû. Li ser tîşêrta wî du nivîsîn ji bo piştgiriya him jinên Îranê û herwiha Ukrayna hebûn. Bûyera ku wekû formeke protestokirinê hate dîtin li seranserî cîhanê deng veda. Niha jî em tên ser lîstika herî çaverêkirî. Ew jî ya di navbera Amerîka û Îranê de ye. Ji ber girjiyên siyasî di navbera her du welatan de vê yarî aliyekî siyasî jî stendiye tevî ku rahênerê tîma Amerîka Greg Berhalter gotiye, çend car e jî got bi rastî ku ew girîngiyê nadin axaftinên siyasî li dor vê yariyê û tenê serkeftina li yarîgehê ji wan re girîng e. Ji bo em vê yariyê û yariyên doh û îro guftugo bikin, nuha Kawa Hiso, lîstikvanê berê yê tîma niştîmanî ya Sûriyê û rahênerê nuha li Holenda me re. Kawa carek din tu bi xêr hatî. Berî her tiştê em behsa vê yariya Amerîka û Îranê bikin. Heta çi radeyê aliyê siyasî wê bandorê li ser lîska lîstikvanan bike di nerîna te de? Bi rastî karekî pir zehmet ji bo her du tîman wekû siyasî wekû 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 lîstik jî ji ber ku lîstikek jî gelekî girîng e ji bo qonaxê duwem. Wekû karê siyasî jî zextek mezin li ser yarîzana li ser rahênara çêbûye gemekî pir pir muhim e wekû karekî siyasî. Belam em bêjin ser karê riyasî jî gemekî her pir muhimtir e ji ber ku birdinewa kîjan tîmê diçe qonaxê duwem. Rast e, taybet ji bo Amerîka jî. Amerîka divê serkeftinekê bi dest bixîne, ne wilo Kawa? Rast e, ji ber ku salan 1998 de di qonaxê grûpa dijber yek lîstin Îran ji Amerîka birdî. Ez bawer nakim vê carê Amerîka nefsa nefsa xetaya xwe bîne vê grûbê. Bes bi giştî tu dibînî yanî gelek mesaj û sloganên siyasî di vê qehremaniya di vê mondiyalê de hene yanî wek Bîskadin me got jî mesela ku ew hezkerê han daket qada meydanê di gêma Portugal û Uruguay de û te dît ew piştgiriya LGBTQ yan Îran yan jinên Îranê yan jî li Ukrayna yanî ev cih ev îsal ev yek bûye qadek ji bo mesajên siyasî. Vaya heta kîjan radeyê? Ez zanim tu ne li gel wê yekê ku ku mere siyaset û û werzîşê tevlî hev bike. Lê bûye rastî. Bi rastî wek te got ez ne li gel wê wê bûyerê me ez dixwazim timî karê riyazî li gel karê riyazî be em kesekî riyazî ne kesê siyasî hene dikarin gel yek û du biaxivin û pêk bên. Em karê riyazî lazim e nav riyaziyê dibêjin. Ev wek te got ev karê siyasî hatî ne dewletek bi îtîbar carê kê dewletek erebî çêbûye ew dibêjin ereb karê mor karê hiqûqê însan nadine wan ji ber wê yekê pir karê siyasî hatine nav lîskê riyazî. Tu tu bi xwe wekû lîstikvanekî ku golarekî Kurd di nav tîma niştimaniya Sûriyê tu rastî gelek pirsgirêkan hat ji ber ku tu kesekî Kurd û gelek yarîzanên Kurd jî rastî wê yekê hatin. Kawa pirsek din girêdayî yariyên do bi rastî Brazîl û Portugal ji xwe çûn qonaxa duwem yanî hêdî hêdî nîşanên welatên bihêz xuya dibin ya hîn zû ye em vê yekê bêjin? Em rastî em karin bêjin wekû tîm Fransa û Brazîl nîşanek pir mezin danin û bigihên qonaxê axîrê. Em karin du wan re Portugal bêjin, em karin heta radeyekê Mexrib bêjin karin tiştekî bo qonaxê duwem bike. Ez bawer im her du tîmê heta nûka ku zor berzek baş dane Brazîl in û Fransa. Baş e yanî îro heta niha Fransa û Brazîl û Portugal û îro jî ji xwe wê di. Çar tîmên din werin destnîşankirin ji xwe di grûpa yekê de jî tetîd a ya Senîgal û Qeter û Ekwador û Holenda jî wê ew jî werin destnîşankirin û ji xwe grûpa Amerîka û Îran jî li gel Wales û Îngiltra wê îro du tîmên din werin destnîşankirin. Hêdî hêdî îca bêtir zelal dibe ne wilo kawa bêtir zelal dibe ka wê kî bêtir hêjayî ku here qonaxa piştî qonaxa şazdan. Rast e. Rast e ev e nuka gemê îro pir girîng in. Her kîş tîm lazim e kêmtirîn xeta bike, terkîza wê hemî di nav melebê de bi ne du karê siyasî de bi. Ew tîma ku xetayê wê kêm be ew ê bi ser keve. Kawa pirsa min î dawî ji ber ku ev yek gelek cara ev qanûn tê guhertin. Ser mesela hejmartina gol em dibêjin du tîm puantê wan yan xalê wan wek hev bin. Mejin çar du tîma çar xal anîn û kes nizan wê kîjan hev Wê çi di pêşî de çi tê hesabkirin û dû re di çi tê hesabkirin heta ku tîmek li ser hesabê ya din here qonaxa şazdan? Weko her du tîma a ewilî çi di navbêna wan çêbûyî weko lebe lîstik teadul ew kî birdî duwem golekê pêdirin golekê kêmtirin axîrê ew tiştê gelekî muhim e kî kêmtirîn înzar wergirtibe. Baş e gelkî baş e û ji bo te pêşbîniyên te ji bo gêma Amerîka û Îranê çi nikawa? Xibreta Amerîka bêtir e, heyecana Îraniya ez dibînim bêtir e. Ez dibînim ku li ber teadul e. Teadul. Heger teadul be tê çi wateyê ji bo her du wê Îran derkeve. Gelek spas Kawam spasiya te dikin ji bo vê beşdariyê em ê carek din rojek din helbet hevdu bînin. Gelek spas.